Gundên Herêma Dêrikê tên naskirin bi xweşkatiya xwe û xwezaya xwe ya balkêş. Rejîma Sûriyê tu guhda nedabû bi van gundan, tevlî giringiya wan ku bibin cihên gişteweriyê. Gundê Endîwerê ê herî bi navdar el Herêma Dêrikê û li ber çimê Diclê dimêne. Endîwer jî ser ava mezin e, darê wê hene, çiyayê wê hene. Milat hemûl bêdê dike hevdû kêfxweşiyê xwe, keyfa xwe hemûl bêdê derbas dikin. Navenda roj a parastina jîngehê bi alîkariya navenda civaka sivîl û dîmokratiyê û her wiha bi bejdarbûna endamên radyoya Hêvî FM bi kompaniyeka paqijiyê rabûn li gundê Endîwerê. Armanca me jê û em jîngeha me jiyana me ye, siruşta me jîngeha me ye, em karibin dewsa xwe paqij bihêlin, em karibin carek de em ê vegerin, kesin di wê werin, ev jîngehan paqij û geş bimîne. Welatê me welatekî gelekî xweş e, welatê me welatekî em karibin biparêsin, jîngeha wê biparêsin. Bejdariyên kompaniyê rêjiya ku dimêne ji dewsa gelek seyranvaniyan vedan û her wiha broşorên ku tê de didin naskirên giringiya paqijiyê û guhdanê bi jîngehê li ser welatiyan belav kirin ta bihtir guhdanê bi herêma xwe bikin. Ya herî giring tê de ew bû bû me broşor belav kirin. Ev broşorê ha tê de nameyên hene ku çanda paqijkirina ya cihê seyrana cihê me tê de hebe. Ji bilî wê ve jî me kîsk me xelkê belav kirin ji bo karibin ew xwe paqijiya xwe bikin. Welatiyan razîbûna xwe li ser çalakiyê anîn ziman û alîkar bûn bi kompaniyê re. Ez gelek baş dibînim, saeta we xweş û Xwedê emrê we dirêjkir û bediya hûn werin jî me digo em ê qirêja xwe nehevdû bin malê avêjine zibalê de û gelekî şixulekî gelekî baş e. Herêma Dêrikê zengîn e bi gundewarên xwe yên balkêş û gelek cihên şonwarî yên ku ji dewsa şaristaniyan manelê hene û guhdan ji wan re pêwîst e tarola wan di geşkirina aborî de hebe. Ji bo giringiya gundê Endîwerê guhdan bi xwezaya wê ev kampanî lêdar bû. Bêhêviya ku ev kar bibe çand ji hemû civakê re. Fener Ehmed, Orient News, ji gundê Endîwerê li Herêma Dêrikê.